Ji bo birêvebirina her mamelekê li dezgehên hikûmî pêdiviyek karta dengdanê digel te bît. Eger ne, nikarî mameleya xwe birêve bibey. Vê yekê jî welatî dilgiran kirîne û dibêjin, Ji bo derêxistina vê kartê divêt seredana gelek cihan bikey û vê çendê jî arîşe ji bo me dirust kirîne. Ez pêşniyar dikim yanî ew êdiyeka dadgehê bête vêrê, kanê ew çi ye meselen meselekê komîsyonê bête vêrê, xel neçîte mehkeme û şinîka mehkemê biçîte komîsyona bala û şinîka bête binkê dengdanê. Heq ew e hel vêrê bi xwe ev du tişte hebin yanî yê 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 dadgehê jî li vêrê bît û yê komîsyona bala jî li vêrê bît. Di hema heku nabên xelkek he ku dibêjin her di nav nefsê daîrê de muamelê wî bi rê ve biçin. Rastî bitaqa dene pir vinde carek tindekî tên berzet yan vetîla tu biçe mehkemê careka dî mehkemê muamelê xwe careka dî rê ve be dî ke çê ke ev rastî mişkîle ye vê tema bitaqek bî da mirov rê ve be. Ofîsa dengdanê li Duhok jî di wê baweriyê de ye ku karekê baş e hatiye kirin ê ji bo wê yekê xelk pitir seredana bingehên xwe tomarkirinê bikin û dibêjîtin Tomarkirin ta dawiya meha duya îsal dê a berdewam bît û etkarên rêjeya pêdivî jî tomar bikeyn. Pêwîst e bi gorey qanûnê ew kesê ku bitaqa xwe berze kirî li bingehê polîsa yê di mefqûdata we li dev cenabê dadwerî muamela fiqdanê bi xwe bi rê ve bedniya berzebûnê û hingî di biryara hakimî derkevîtin em weke komîsyon dê kanî bû çêkeyn. Ev ê ku wergirtîn û berzenekirin li dev wan e û jî otomatîk dihên xwe tomar kirin bayometrî we bo 2018 bitaqê nî bon hêne çêkirin û demê bitaqê nî werdigirin em dê bitaqê dikevin lê wergirîn. Wek ku êkî ji pêrabûnê dana bitaqaniya ku em dê 2018 ser xelkê belav kîn. Li sinûrê parêzgeha Duhok 21 bingehên tomarkirina dengdanê yên bayometrî hene û rêjeya nav tomarkirinê jî di niha de bilind bûye bi awayekê Lê beriya niha rojane nêzî 700 kesan navên xwe tomar dikirin. Lê di niha de pitir ji 2500 kesan e têne tomarkirin. Bi giştî jî ta niha pitir ji 161 hezar kesan li sinûrê parêzgeha Duhokê navên xwe tomar kirîne. Ev vê yekê jî rêjeya tomara bayometriya dengdanê geştiye 23 sedê. Ebdulsamed Rêkanî, NRT, Duhok.